Ya Xwedê tu asî melek tu çêkî, wê ku kefa wî ji me re ne wê miradê melêkî. Kêlîke ser xetê bisekin birayê me, ez ê taylên bikim û neçin qut nabe. Bes şolê çend saniya ê were parvekirin ez ê niha dîsa vegerim. Zû ev jî çû, ev jî çû. Na come on. Jetzt. Bei einer Verbindung. So. Dem baş xwişk û birayên baş. Çax û demê we bimîne xweş û baş û nekevin rêya şaş re bê. Dinya sar û serme ya û bavê çîman axe ya. Dinya ba û baran e û bavê çîman beran e. Dinya şevek tarî ya û Şêx Ehmed xweş nêrî ya. Şêx Ehmed nêrî ya, nêrîyê keçikê sofî ya û hecî ya û mala û şêx û miftî ya. Eywa. Eco Êzîdî ser çavê min birako çawanî baş im. Terbê dê jî taylin bikim deqakê zên hel we vegerim. Ya avê ku kevin layfa 10 insan û 20 insan li wan eşînin layfê Facebookê de. Şilo sebra wan tê biştexlê. Bawer bikin ji xwedê zem çilo sebra wan tê biştexlê. Çawa çêbû bavo? Û hemiçka baza xwarzê te bi xêr hatî Eco. Çavê te maç kim. Te navê xwe kiriye Eco Êzîdî. Êzîdî Tefaw Koden. Xwedê bira bana navê te fêm nekir. Pa ûnî çawan in, ûnî baş in, ûnî rehet in, êvar baş kekê hêja çavê te maç kim Engîn. Pa hûn çi dikin, hûn çi nakin, dengê we, basê we. Dinya sar e, cem we jî wilo sar e dinya. Bawer bikin dinya li vê dê qeşa ye qeşa. A birakê Jiyan Armanc. Hazim, hello Hazim, serçavê Mîr Hazim, xêrê Xwedê. Evê Hazim navî Hazim çi bû? Hazim und ha. Ev mîr e bi me re di lifê de. Life enzê qehreman. Okey. Xwedê bira ez ne peyamberê Xwedê me. Xwedê min re neştexliya û ne min Xwedê dîtiya û nizam ew min bîne min nabîne nizanim. Belkî wî jî ez nedîtibûm. Camêr haya wî ji min e bê. Vêca te dît niha hinî oldar û dîndarê werin. Ê bêya tu xwe kufir dikî. Xwedê zanê tu çi dikî, tu çi çilo rabê û tu çilo rûnê û tu çi xwê û tu çi vexwê. Ev mîro û kêç û mêçê li dora te hemû şahid in li ser te û ji ku zanim. Milyara heywan û milyara însan û milyara daristan. Ma gelo rast e Xwedê zanê ev qas çikin û çi nakin? Heger Xwedê zanê çikin û çi nakin ev ê got tehdêriyê li xelkê kin çima Xwedê qebûl kê ji wan? Ê helbet bi dilê wî ye heta ku qebûl kê. Got ne bi dilê wî bûye derbik li wan xista. Binca ketiye ser devê me Xwedê zanê. Belkî Xwedê nizanê birawo. Ma tu ji ku zanê? Heta ku vêca bi te bihesê. Xebera min e ne xebera min e hûn bi Rebbê xwe kin. Hûn bi Xwedayê xwe kin ne xebera min e. Êvara we tev de bi xêr ser çavê min ves hest û xoy tê gigêsin. Ich habe dich gegessen. Aber leider deine Fleisch schmeckt nicht. Êvar xêr tu misilmanî na na şikir ji navê Xwedê û Tawusî Melek re ez ne misilman im Xwedê neke ez misilman bim. Çima tu kî heta tu vê pirsê ji min kî? Û te çi ji min e ez çi bim? Ne hewce tu pirsê tu bê ma tu misilman yan tu êzîdî yî. Bê gelo ka tu çik însan î? Tu çi merov î? Min diye kema nicht vernünftig schreiben. Ja, ja Lucy, ich antworte genau wie du fragst, ne? Carê nebê ma tu çi dînî? Ya birakê hêja û delal. Bêje bê ma tu çi kirê, tu çi nakê û tu çi karî kê û tu çi başiyê kê û tu çi xerabiyê kê. Vê pirsê bike. Camêrd hene misilman jî qenc in. Çavê te maç kim birayê Hazim. Camêr in hene misilman jî qenc in û camêrd hene êzîdî ne qenc in û camêrd hene mesîhî ne qenc in ji heme edyan û medyan hene qenc in ji heme dewleta welata û qewmiyeta hene qenc in ji heme eşîra hene qenc in. Birayê delal. Nayê wê meselê ku ez êzîdî me yan ez xelas ez bûm wekîlê Xwedê yan tu misilman î tu bûyî wekîlê Xwedê. Na tê rabe sed cerîmetî û sed qehbîtiyê û sed nebaşiyê û sed heşa ez ji kesê re nabêjim ji wan kesê ewî re bêjim ê sed qewadiyê bikin ê bê elhemdullah bêje elhemdullah wan jî bi erebî a ne bi zimanê wan a elhemdullah ji filan dînî ma. Ê te qeda Xwedê wî dînî bikevê ew dînê ku însanê pîs qebûl bikê. Ê. Çavê we tev de maçkim tev de bi xêr hatin ser çavê min hatin. Vêce birayê min van gotina ji xwe deynin bes bipirsin lo. Bes bipirsin ma tu çi kes î û ma tu çi yî û ma tu ji ku dê yî ma tu birayê min ez î bi zimanê te ştexilim û şikir ji Xwedê ez ne misilman im na na biraw bi Xwedê ez misteedim bibim her tişt lê ne misilman. Ji min re ne derd û ne xem e. Dîn û mîn û vir de wir de li cem min ev ne muhim e. Baweriyek me heye, baweriya min Xwedê û Tawusî Melek e zêdetir dîn ji min re çi bêjim. Min got zê bê çokelat in dikarê bixwe lê ne şîrîn wek çokelata lo ji ber ku gelek cirm û qetl û xwîn li ser destê wan diyaneta hatiye rijandin. Die soll erst mal selber Kurdisch lernen und dann können dich fragen was du bist. Kein Problem birakim nena her kes karê bipirse. Her kes karê bipirse lê Lucy qeherê dîse Lucy çiva got bikevin civatê Lucyê werê wek pîra Be'zan gotin ku motinkê vala bike. Ê birayê min gotin ku motinkê vala sebra min ji gotin ku motinkê vala re nayê. Rabim pirsikê te te çi xwariye ma te çi min e min çi xwariye. Ez hêvî kim hûn tev de baş bin, tev de rehet bin. Jiyan ev e birayê min. Jiyan ku tu baş bê û tu rehet bê, karê te hebe, zarokê te ne birçî bin, tu mal û hal bê, Tu bê derd û bela bê ev e jiyan û cinet. Vêje tu misilman î, tu êzîdî î, tu kafir î, tu gawir î, ew ji Xwedê re ne derd û ne xem e. Xwedê nehatiye li tu kesî nepirsiye, Xwedê negotiye Xwedê negotiye tu kesî gotiye divê tu ev kes bê yan divê tu halo bê divê tu halo bê. Gelek cara. Abê Xwedê qedera filan kes li pêşê çavî danîbû. Ma yekî got çû xwe ji serê çiyakî avêt Xwedê gotibû yê xwe biavêje. Çi elaqê Xwedê jê heye. Feqîrê Xwedê. Em î vê kêlîkê feqîr bikin no. Xem nake baweriya min pê tê. Lê ez karim heneka jî lê bikim. Na hinekê dînar estagfirullahul azîm. Ya ev çi dibêjê xwe dikufirênê. Mêrkê dîndar munafiq a. Lê mêrkê li dîndara dihesê heşe ew ker e birayê. Ew ê gul dûv xebera wan diçê. Vê cicberê de gotiya rizqê pîsa li dîna ya, li bêaqila ya. Te fêm kir. Vê cihê bêaqil ji xwe re li wan hesê û li gora wan diçê û tê û bi diaya derwêşa tirêga meşa heta ku rojê qetik nan ji zarokê xwe re peyde kê lo. Feqîr e, heta ku mirê jî mînê feqîr. Ev ê ku xwe dîndar kê û zengîn, ew munafiq e. Daxwaziyek min heye ke ku stranekê ji bo Şingalê dikarê bistrî. Birayê min ji bona Şingalê stran çêkir, min kir klîp, qurbana çavê te. Şingala min ê, hebûna min ê, dak û bav û xwişk û birayê min ê. Ez terka te nadim li malê dinê, ez wê rûmeta te nadim bi malê dinê. Terka te nadim heta ez sax im li dinê lo. Hinek zaroyê te dev ji te berdan û hinka xwe firot û bûne bazirgan. Hinka serê xwe da wan xîret kişand. Wan li ber xwe dane heta bi mirinê. Nav û dengê te bi hezarê sala, ciyê mêrxasa ê bav û kala, serê xwe dan û sir nedan wan mêr û mirtala, ji dema Habîl û Qabîl xwe din kuştinê. Wî çiyayê te serî netewand, lat û zinarê te dîrok nivîsand, wê batina te dijmin de hejand, welatê xêr û bêrê û warê rêzgirtinê. Ma Şingaliya û û tarîxa hozan û hunermendên Şingaliya strana ku min çêkirî ne got wesfê xwe dim. Wilo wesfê Şingaliya nedana. Wesfê Şingalê nedana di stranê de. Qurbana çavê te. Gotin û gotinî bi edebiyat min gotina, zanî gotinî kûr min gotina. Û stranê ku çêkim gone ê ê 100% jî bin ez nabêjim we çê jî nakim. Yasir, lawo te qondere û beraz şandina. Xwedê ez bêjim qondere tu bi qurbana qonderê bê. Qondere jî ji te çêtir e ji ber ku salkê, du sala, sê sala, deh sala qondere alîkariya însan dike. Te sûretê beraz jî şandiya. Qasê misilmanê dinyayê ji perê beraz dieyşin. Û tevlî te jî, tu jî ji perê beraz dieyşî. Yanî sê ribê dinyayê xweş ku beraz dixwin, goştê beraz dixwin, dohnê beraz dikin çokelat û mokelat ew şîn welatê misilmanan û gelek tişta dikin û gelkî ji we xwin jî evê ku dibe beraz heram be jî lê belê xwarin e. Ew derziyê ku tu li Xwedê gelkî ji wan xwîna beraza wan tê de ye. Ew lîqah. Vê cihek we carê tiştin şandin. Hûn bixwazin yekî az bikin, ne van sûretê halo bişîn, zanê ji ber ku hûn hingî te'dêliyê li xwe kin. Ê wek min, wek min şeş sal, heft sal got ser van merpera kar dikê û cewaba tam û am daya birayê min, tu şeş sala yan heft sala te herê şifêrtiya teyarê, Tê bibe pîlot. Ê êm ez bûme pîlot di van tişta de birayê min. Tişt ku karê min te hatî li bejna sûretê qonderê û sûretê beraz şînê. Go beqeke di nava avê de bû go yek li ber sekinî go tif kir beqê go yaw tu çi qebîhî go beq pê kenî go yaw ava vê behrê mişil nakê. Vê ci tifa te yê mişil bikê. Her her her. Her û serê min li bin guhê hev neda. Zanê kî ji gotinê Miaz e birayê min? Ê ji gotinê Miaz be wê munafiq aciz in. Ew ê ku henekê xwe bi milet dikin û ji malê milet dieyşin. Te fêm kir? Û ew ê din jî ehmeqê wan in, ê ku bi salan nimêj û rojî û kenîtî ji wan re kirine bûne xulamê wan û li wê dinyayê soz ji wan re hatiye dayin ku bi in û ê herin cinetê û 72 horiya li wê dinyayê ji xwe re bigirin. Wexta ku hisa min dikin vala derkevê tiştê ku ew pê fikirin. Ez wilo darî çavê wan ez vala derdixim, ez wan kim heqîqetkê bi in û cinet û ceheneme û horî nina. Yanî heger Allah însan kî Allah kî qewa dibê ez nizanim ez tişkî fêm nakim. Lê di çavê me de zilamê ku pîreka ji xelkê re bînê qewa da. Heger Allah bê heger însan bê. Mana wê zê rabim xwe bidim kuştin û xelkê bikujim û serê xelkê jêkim û ez ê xelkê tune bikim ji bona ku ez wê dinyayê herim cinetê 72 horî bigihin min. Ez rabim şev û roj seksî yan şixulê cinsî bi horiya bikim. Mana wê ev însanê halo ku fikirê ku diya xwe jî bigirê diya xwe berdadê. We fêm kir biraw. Lê ê min ez ne însan kî wilo çi bêjim yanî zirabim bes hema fikra min ez rabim û rûnim û cins bê. Rabim û rûnim jinik bin. Rabim û rûnim keçik bin. Na birayê min ne fikra min e qurbana çavê te. Û li wê dinyayê saeta wî Allahî ne xweş bir yek horî nedê min û min ji wî horî qebûla Û bawer bikin ji Xwedê, ew qasê sofî mofî ya ku gotina wan rast be li wê dinyayê horî hebin. Horiyê wan çav li min bikin hemiçkê dev ji wan berdin. Ji ber ku qebîh in şiklê wan û qel'ê wan û çavê hinka halo ne û devê hinka halo ne û şiklê qel şiklê wan û qel'ê wan bi Xwedê tu nikarê nan li darî wecî wan bixwe. Horiyê çilo qîma xwe van bînin. Ê çav li min bikin birayê min rih û simbêlê min qusandîne û ez î xweşik im û li hevhatî me nûr û nezera Tawisî melek li ser wecihê min e lo, rast e ne rast e? Ê qîma xwe bi çî wan bînin birayê min? Mecbûr yek jî hemkî asoyê xwe bidê. Kaydî vî biraderê çi zo belkê vîdeo maxin live nîşt gut Êlî. Xwedê birayê min ji te fêm nekir te çi nivîsandiya. Bibûre hê Elmanya te ne gelkî ew a lê ne xema me jî wek te dest pê kir. Em jî ne perfekt in di Elmanî de lê me jî hêdî hêdî em fêrî zimanê Elmanî bûn. Ê bi Xwedê Lûsî got kêfa te ji min re nehata û te ij min nekira te vî qasî layfê min e hesabê ci derewa neke te ji hemiçka bêtir ij min kî. Vê censanê bêaqil û kundiya pixîva çixayî min bêro haka. Birayê min li ser messencera min tu bixwazî ji min re binivîse Qehremanê Êzîdî sefhê min û rûpelê min hene ser çavê min. Tu west xeşt min dêm vest û zagise. Nenûn bi rebê xwe kin ha Şêx Ehmedê herê cinetê û qehremanê herê cehenemê ka ji min re bêjin. Şêx Ehmedê herê cinetê û qehremanê herê cehenemê. Xwedê jî ka Xwedê vî tiştî çilo qebûl bikî. Şêx Ehmedê 72 horî qîma xwe bi Şêx Ehmed bînin û qîma xwe bi qehreman naynin. Hûn bi rebê xwe kin. Ka min û Şêx Ehmed ên raxira birayê min û em ê deh keçikê xweşik bînin. Ya bo ber ne me re bizewicin. Na na, heşa yanî vî tiştî layîqî xwe nabînim ez vî tiştî ez keçik û pîreka bêqîmet bikim. Ber bê ji nerîna çavê xwe de lo bê qehremanî xweşik e ya Şêx Ehmedî xweşik e. Birayê min li vê derê em nikarin jin kê vê ji li wê dinyayê 1000 horî 1000 horî ji min re ne lazim in. Birayê Melik Îşik Olan Îslam firotina Kurdan. Xwedê birayê min Kurd di nava Îslamê de çûne Kurd yanî Kurd Îslamê nadin ne Kurdistana xwe û nadin ne bi kerameta xwe û ne bi şerefa xwe û ne bi namûsa xwe ma got misilman bin bes e. Lê baş e em ê tişkî ji xwe re bifikirin. Hebikî bifikire lo. Heger ev horî derew bin. Û heger wê dinyayê bêjin te bê jina te li wê dinyayê dîsa jina te ye, pîreka te ye. Û pîreka te deh zarok anîne, piştî deh zaroka birakê min pîrek yanî dayikê me hemiçka nas qurbana destê her dayikê bim yanî ne ji xerabî û ne ji tişkî pîs yanî ev ev xweza ye. Xweza wilo dike. Yanî singê wê sis dibin, qelew dibe, bez digire, ferah dibe birayê bin bejna wê, nema wilo xweşik dibe, ew bejn û bala keçkanî nema li ser a. Ê li wê dinyayê govê ci ew jin dîse bibe jina wî. Gelo zilamê xwe bidin kuştin yan misilmanê xwe li vê dê bidin kuştin ji bona horiya. Ji bona wê jinê ne ji bona horiya. Kaw ji min re bêjin. Kuja zilam kera guharê bê bi Xwedê zê ji bo navêjin. Ez ê xwe bidim kuştin ta li wê dinyayê dîsa jina min min vegerê. Ê gelek jê bê dilê xwe zewicîna. Bi Xwedê li vê dinyayê xwazin zû bimirin ta ta jinik jî ji mêr xelas bê û ta mêr jî ji wê jinê xelas bê. Em rastiyê ji hev dirbêjin loma em derewa li hev dikin birayê min. Yanî kuştina misilmana hemû kar ser cins e. Lê vê cêya zilama min fêm kir. Lê ya van ehmeqê pîreka. Li vê dinyayê cehnemê de ne û li wê dinyayê jî cehnemê de ne. Ya te çi ye tu xwe li ber tava heyvê hildê hey jina kurda bê aqil ya ku xwe misilman hesab dikî. Ya ku nimêja dikê. Ya ku serê xwe ditewîne bi şev û li erdê didê. Ya te çi ya, çi ji te re hatiye? Hema mêrê te jê re gotine 72 horî û tu li wê derê rûniştî. Tu li wê derê rûniştî û tu lê dinarê te hal û destê xwe daniye ber çavê ber rûyê xwe û tu li zilamê xwe narê zilamê te dinabeyne 72 horiya de rûniştiya. Devê xwe kê devê vê û kê devê vê û kê devê vê û kê qirka vê û kê sînga vê û keçikê tazî û xoriya tazî li dora wê ne û tu jî lê diheşînî. Ê baş e yanî Nûrî kişte jî re nîne ku carna bê cem te kêfa te jî bît. Ma wextê zilam nema ji te re ma xelas wekî çav li waqa horiya kiriya û misilman dibêjin horiyê wê dinyayê ne wek jinê vê dinyayê na. Her çavkî wan Şewqa rojê jê dibarê. Devrûmana wan nizanim çilo na. Sîngê wan heşa mezin in. Yanî fi'l û finasê pîsî yenî ku ji xelkê re dibêjin û bi xelkê din xweyakirin û aqlê van ker û ehmeqa xera dikin û li wê dinyayê cinet heya. Kuro cinet ne'let li wê cinetê bî. Cineta çi ye lawo, cehnema çi ye xwelî li ser no. Got tu mirî tu çûyî çûyî tu namîne li vê dinyayê û li wê dinyayê jî nina. Baya, tu bê ba, tiştik namînê. Vêce ke were heta siba ji bêaqila re bêje. Tu ji wan re bêje yaw tu xwe dikufirînî yaw ez xwe kufirînim te çi serê te min têşê, cehnema hebê ez yarim cehnemê te çi ji min e çi elaqê te ji min heye? Tê bikevê tirba min? Na. Tê bikevê agirê min heger agir li wê dinyayê hebe? Na. Ez ê çîrokekê ji we re bêjim. Got zilamek hebû. Na birayê min, çima lengvalîgê tê me? Sêr bê miletê te bi vî tiştî hatiye xapandin. Kein Beleidige tê me. Her her welatê xwe di roja Remezanê de here çixarekê vexwe. Bê me çend kevirê li serê te bikevin, te li wê derê bikujin. Goyek hebû birayê delal ku jiyana xwe tev de xerabî dikir. Dizî û dara û qumar û hema tiştê zinêkarî çi bû a dikir. Go rojkê ji rojan mir. Go mir te dît heneka. Go çûn wê dinyayê li ser dorê ya, alem li ser dorê sekinîne. Û milyaket bakin wan. Bê Ehmed Te halo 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 kiriye tê herê cehnemê. Mihemed te halo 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 kiriye te başî kiriye tê herê cinetê. Elmhum Ehmed û Mihemed û Casim û Elî û Hesen û Husên û nizanim çi ew ê dijî li talîye lo ew ê ku ev qas zinêkarî kirîn li dawî ye. Ew jî ji xwe re fikirê bê Xwedê heya tiştek nema min nekir di heyata xwe de ne baş 100% cihê min cehenem me ya. Got ez hîlekê li van milyaketa nekim ê min bavê ji nav agir birayê. Yek îxtiyar. Heşa tirk jî tê de nemaya, kopa li desta de ji serî heta binî hejêya rihka wî. Got, Amo, amo navê te çi ya? Got, Navê min Evdullah a. Got, Te çi kir, te çi nekir li wê dinyayê? Got, Xwedê birazî ji nimêja û dua û rojiya pê ve min di heyata xwe de tiştîk nekiriya. Dizî û derew got, Na, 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 toba, heram bê. Lêdan û kuştin got, Na, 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 toba. Got, Ji tiştê baş pê ve min di heyata xwe de nekiriya. Gola baş e. Wexta got milyaketa bakir got, Evdullah! Cih de ew xort rabû ser xwe. Ya vê dixtiyara heta ku rabe û kopalî wî hejihê û nikarê lo. Min dî wî bakir got ez im Evdela. Got tu yî Evdela got a. Got ji tiştê baş pê ve te di heyata xwe de nekiriye, te tedêrî li ti kesî nekiriye, te dilê ti kesî neêşandiye, te malê ti kesî nexwariye. Kerem bike bira û cihê te cenet e. Ket cenetê got ê Evdela jî heta ku rabû ser xwe. Got milyaketa got heyra ev navê talî. Xerab wa, mîsal, ku mana wê tu wî xerab e û goş xerabî ye pê ve te di heyata xwe de nekiriye tê rê cehnemê. Ê got li wê dinyayê xapandin li me hat kirin û li vê dinyayê jî xapandin li me hat kirin. De ne xem a, qey rizqê min li vê dinyayê wilo ne zêrim cehnemê. Got ê diket cinetê. Ê got cineta û xanîka û maseya û li ser fêkiya û li ser eraq û wiskiya, netûlîş eraq û wiskiya bê elkohol a. Û keçik û meçik hatin dorê kêlîkê didowa sêya birawa ahs bû. Carkê didowa ban keçika ra xwar û vexwar û rabû rûnişt ji wê jî têr bû. Ê herê werê muzîkê kulo hade muzîkê kulo hêdî hêdî tamêrê ku aciz nebe li cenetê ya. Go ewê di Evdila çûye ketiye cehnemê go ket cehnemê da hol û zirna û dêl weled nabê xwedî go wexta go ket nava cehnemê emrî vegeraha 20 sal dîsa. Emrî vegeraha 20 sal hima ra şaşka xwe ket serê govendê go evê din evê çûyî cenetê. Go perda halo hilda, go hay lo, go Evdila axay ketî serê govendê reqisê, go Evdila, Evdila, go çi ya, go were heyra, were ew der ne cihê te ye, ev der cihê te ya. Go birayê min li wê dinyayê min tiştik nekir, ma qey dixwazê li vê dinyayê jî tişkî nekim, na birayê min, ber navê te Evdila be û navê min xerabo be. Ê vêce birayê min, miletê me van tiştê hatiye xapandin, miletê me hatiye talankirin û wêrankirin. Li va dera jî gelek bêaqil û ehmeqê me hene. Heta gotim hinik jê jî dev ji van tişta berdin jî mîsal hê di mala bavê xwe de dev jê berdane. Yanî ji wexta ku Xwedê dane ev tişt ji bo re ne. Lê tên va dera jî li va dera keve rênî dinî xerab. Hurriyet şaş fêm kirine. Qanûnê vê de şaş fêm dikin. Polîs û molîsê vê derê şaş fêm dikin. Ew jî kevin rêya şaş. Ê birayê min cinet ev dinya ye. Got mala te xweş bê û û zarokê te têr bin û malbat bi silametî bê û karê te hebê tu bi ser bilindayî karibê mêvana pêşwaz bikê. Ev e cineta te birayê me. Mana wekî di cinet li dinyayê derewa ti cinet li dinyayê nine. Li wê dinyayê de got dibêjin vala ye, ev tişt vala ne. Hûn bixwazin mijarek de tişkî de ez hêvî kim we ji min fêm kiribê qurbana çavê we. Na birayê delal emperyalist. Qurbana çavê te na na newlo ne newlo ne ne bes bi kaxezê misilman ê Sûrî rast e Kurdê Rojava rast e exlebiya wan wilo ne lê here Kurdistana Tirkî here ya Bakur here Kurdistana Başûr here ya Rojhilat. Qurbana çavê te tu newêrê vê ştexaliyê bêjî tu nikarê vê ştexaliyê bêjî û hemû dîn jî zanê. Însanê ku bû dîndar û bi qona dîn girt ew dizanibê jê ehmeqtir çênebûya, bêaqil ka. Lê ê ku dixwe ew bêjiya. Ew ê ku bi henekê xelkê lî, bi serê xelkê dilîzê henekê xwe bi xelkê dike. Ew pîç weladê zinê ye, bêjî weladê zinê ye, li ser pişta bêaqil e. Xwe vedixwe, cihê xwe şêwiye birayê min jinka xweşik jê re ye. Û foto û zikatê wî jî tên jê re birayê min. Bêaqil û meaqilî jî zaf in, bi Xwedê hene ku xwe di ber de bidin kuştin jî. Ew jî zaf in. Mana ev qa fîdaî ye ku xwe kin fîdaî, fîdaîyê Îslamê û xwe bi xelkê de din peqandin ma kî vê fikrî kê serê wan? Ma ne ev şêx û mala û evê ku xwe bi rêya dîn xwe kirine rêberê Allahê xwe, xwe kirine şervanê Allahê xwe, wekîlê Allahê xwe û ji xelkê re bêjin û henekê xwe bi xelkê kin. Vêce derdkî wiha bê, tişkî wiha bê, mijarek de hebe birayê min û ji min bêjin ez ê ji we re ser biştanim. Ez birakê we qehreman im, bavê çîman im, ez ê rojê giran im. Ez karim her mijarî de biştexlim birayê min. Ka heram be Lucy nema nivîsê çi bela Lucy ye Lucy derket. Birayê Mesûd Yalçin di nava ezayîzmê de gotinê xerab nayên gotin û nina. Yanî cema bawerî ye, bawerî ne dîn e, ne ol e. Bawerî ye birayê min. Bawerî ki bi xwezayê ve girêdaye. Vê ji heger pirsên tey de hebin her ji birakê Şano bipirse. Birakê Şano ew xwebîrê vî tiştî ye. Ew ji vî tiştî çêtir ji bifêm kê. Jiyan armanc kerem ke birayê min. Ez ne alim yan ricali dîn im şikir ji Xwedê û min li ser jî gelkî nexwendiya. Lê got tu bixwazî dîn nas bikî dohnê her dînî bi du gotinan derkevî yanî bi du gotinan tu karê derêxî. Prîvat prîvat. Ma bira ku tu hatî cem min restorantê tu bê ma ez karim dîsa kengî werim cem te restorantê bixwim. Em zam tu kî. Ez ji ku zam heta korona rabe. Xwedê Mîlan çima birakê min ne camêr jiyane ne zarok û marokê yekî Hesen wilo nebêje. Min got ez çi bêjim ji bîra min çûya. A tu dohnê diyaneta hemiçka dikarê bi tu gotina derêxê. Niha di nava misilmantiyê de dibêjê Eddînu indillahî huwel îslam. Yanî dîn li cem Xwedê bes îslam e. Zêdetir îtirafê bi ti kesî di nake. Mana vê gotinê bû çi niha ez bêjim di dinyayê de ji qehreman çêtir din e û baştir din e û ji me însan kî nan me bes ez eşq xwe kim ez eş ti kesî di nakim.